Dîsa xem û xeyala ez ketme rê da. Diçim halê millet pirskim nav xerîbê da. Dîsa bi van bernama va ez ketme rê da. Kêf û halê millet pirskim nav xerîbê da. Ez ê bêjim millet gelo çiye halê we. Nav xerîbê da û dijîn çane rewşa we. Bêjim fikir gilî gotin ax da xwezî xwe. Em ê bêjin û eyan kir nav bernamê xwe. Werin biran û hevra em bêjin rastî. Eyan kivan bernama ser Laliş TV. Werin xuşk û bira em bêjin rastî. Eyan kivan bernama ser Laliş TV. Hatina me îro ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Hatina Laliş TV ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Çax û demê we xêr gelî temaşevanên hêja. Îro em dîsa rê dane ji dewleta Almanyayê şeherê Hanoverê me berê xwe da dewleta Rûsyayê. Wisa jî vê gavê em li qeza Kaliningradê ne şeherê Çernîxovskê û em bêjin eva şehera 95 kîlometra dûrî şeherê Kaliningradê ye navê berê Königsberg. Qeza Kaliningradê de nêzkaya 200 malî jortir êzdîxana me jiyana xwe derbas dike. Wisa jî vî şeherî de şeherê Çernîxovskê nehiya Çernîxovskê de gele malê me êzdiya hene, gele ocaxê enzel hene, wisa jî ji wan ocaxa yek jî ocaxa Sorê Sora ye. Êzdîxana me vê herêmê vê qezayê piranî tirêq mala adiya jiyana xwe derbas dikin. Û îro em ê bibine mêvanê mala kekê Ûsiv, Ûsivê kekê Mecîtê Remetî, Şêxê Şêxûbekra. Wisa jî îro qurban hatiye dayînê wê tac bê siyarkirinê. Em bêjin min cêwiriyê ber vê ocaxê zayîlê kekê Ûsiv e û em saet qewetê dixwazin temamiya min cêwiriyê ber ocax û ziyaretê me qulix dikin wisa jî zayîlê bira re em çerxa rast dixwazin. Bira dua sorê sora ser temamiya êzdîxanê hebe ji ilmê şîxadî seveqek ji dirozga Şêşims kerem dike dibêje, Ya Rebî, xatira Şêx Bekir, Şêx Smaîlê Enzelî, Şêx Qadirê Rehmanî sorê sorakî dergê xêra li ber milet vekî. Kerem kin bimînin tevî me gelî temaşevanên hêja. Em ê ber ocaxa sorê sora bername şikil kin û wisa jî qerarê me ku tac wê bêsiyarkirinê sa jî me got em raberî wekin bername şikil kin ser ekrana Laliş TV pêşkêşî wekin. Bimînin tevî Laliş TV gelî temaşevanê hêja û delal. Mm-hmm. Nivîsara şahîrê nemirî Simoyê Şemo Em Êzdî ne. Em Êzdî ne 1000 1000 şûr me dîtne lê tu were dînê başqe nehebîne. Dînê me ça kaniya zelal tim xulxulye nuxta helal ser kaniya me kaw kişyaye heta vira serbest zelal. Riya dewra da em derbas bûn lê tu riya da em inda nebûn çimk ser riya me li her dera şemsê me û ziyaret hebûn. Gele millet ji me zeftir nîvê rê da bûne kevir lê şemsê me ziyaretê me em gihandine heta nîvir. Wana xay kir em agira dirbêt xedar li her dera. Wekî hebe miletê me û dîn nedin dîndar pê re. Wekî hebin pê negînin dînê başqe nehebînin werin qûl bin em wî dînî heta rokê dinê hebin. Cemaeta miletî dûr û nêzîk te hemû ser çava hatine. Xwedê me tu rojê bêyî milet neke. Em balçaxê milet in. Xwedê bide xatira navê xwe, xatira qedrê xwe. Şûrê ocaxê te hemûya miletiyê birave, sayî şûrê sorê sora. Îro Laliş TV Cefakêşê Laliş TV Rostemê bira aqa erd qedandiye hatiye wê derê hazir biye. Te hemûya çadwê topa dinê digere. Em gijî baş zanin wekî miletê me biye kur me garis topa dinyayê reşiyaye. Bar bikî çarqulbê dinyayê ew şexsê me ye wexta hatine roja wekî em cî yê ra xwe şehetîne ji xalî topraxa xwe axa xwe şehetîne. Qurne qurne hatine heta roja îro roj roja evê heja hana da jî topa dinyayê temamî bela bû miletê me. Esa jî pê ra mala adiya kîjan wekî xwedan malê wan de hebûn herekî qezayeke rast e nava milet de ne. Lê herekî qezakî ye, herekî dewletekî ye, herekî şehirekî ye. Destê milet bihariya te hebe ê pêce ye ji hev qetiya. Em gijî bojdar in wekî bikin bicehdînin Mala adiya jî mirîdxane jî tehemiya miletiyê em bojdar in bicehdînin wekî qirarê xwe xwey bikin. Rast ber ocaxê xwe qulix bikin. Bira Xwedê bide xatira qedrê xwe, xatira navê xwe, şûrê ocaxa ocaxê milet tehemiyê birave, esayê şûrê sorê sora, eva cemaeta ji tehem ser çavê me hatiye. Xwedê me bê qedrê cemaetê neke. Zayîl pey ez xwe xwe navê Mûsiv ez kurê Meyştê Şêx Ûsivê pey Min ra bavê xwe ra bavê min wexta çiya rehmê min Eliyê birê xwe min teveqe kir te te birê xwe yê axretê li daye. Rehmetî Elî birê min î mezin me aniye ser malê wekî ber ocaxê qulix bike. Zahîl jî ber destî wî hîn biye. Îro jî qulix çiye ber wê vê ocaxê vê tekiyê. Zahîl e Xwedê mirazî wî bike. Cefakêşê vê ocaxê Zahîl. Kerem ke derecê xwe bide derbas kirinê Xwedê me jî bê qedrê cimatê neke. Me got werin biran û hevra em êzdîne bidîn îman Av de îro em rêwîne şemsê xwe da mane guman Em miletê xwe bîr nekin dînê baş xeraşa nebin Em xayê dînê xasin ne miletê melekê tawsin. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em êzdî ne em êzdî ne şemsanî ne ji dînî xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em êzdî ne em êzdî ne şemsanî ne xay beyraqa sor spî ne. Îsnê Şîxadê. Axayê min êzdî te. Avay dîte. Beyraqa sore spî pîda kefa destê Siltan Êzdî da. Hey can, hey can, hey can e. Şêxêm Hesen Siltan e. Siltan Siltanê Îmêran e. Dinyayê bû behse, ahay bû behse, der bû Siltan Êzdî te min î xase. Wê digere 1001 libase. Hey can, hey can, hey can e. Şêxêm Hesen Siltan e. Siltan Siltanê Îmêran e. Dinyay bû denge, ahoy bû denge, deher bû Siltan Êzdî tê binê ferhenge. Her diçe şaxurkanê ferhenge. Hey can, hey can, hey can e. Şêxêm Hesen Siltan e. Siltan Siltanê mêran e. Gelê mêra bikin misratê, ohoy bikin misratê. Te her bû Siltan Êzdî tê min ê padşahê min ê dinê axretê. Dilê sinetxanê me hedretê. Hey can, hey can, hey can e. Şêxêm Hesen Siltan e, Siltan Siltanê mêran e. Gelê mêra bikin karî, hoy bikin karî. Derê xizima qudretê vekin lê dexin tac helê reşe zincebarî. Hey can, hey can, hey can e. Şêxêm Hesen Siltan e, Siltan Siltanê mêran e. Gelê me ra karekî bibînin, ahay karekî bibînin. Derê xizima qudretê vekin lê dexin ta çelê reşe zince barî. Lê derîne hûn bandê elîfa xwe cembîrê xwe bibînin. Hey can, hey can, hey can e. Şêxêm Hesen Siltan e. Siltan Siltanê mêran e. Şab şeherî beravî, ohoy beravî, Siltan Êzdî kela bacarûnê bibe navî. Hey can, hey can, hey can e, Şêxêm Hesen Siltan e, Siltan Siltanê mêran e. Feqîrem çakî jûre, ohoy çakî jûre, her çake serê banya mala adiya çavê xwe bibîne dîndara mîre. Hey can, hey can, hey can e, Şêxêm Hesen Siltan e, Siltan Siltanê mêran e. Kasa reşe, oy kasa reşe, kas nazil bû melkê erşe, mêra xasiye zimzim lalişe, qibir dore. Hey can, hey can, hey can e, Şêxêm Hesen Siltan e, Siltan Siltanê mêran e. Kasa spî ye, oy kasa spî ye, kas nazil bû melkê êriye, mêra xasiye zimzim lalişe, qibir dore. Hey can, hey can, hey can e, Şêxêm Hesen Siltan e, Siltan Siltanê mêran e. Kasa zere, oy kasa zere, kas nazil bû melkê sere, mêra xasiye zimzim lalişe, qibir dore. Leyla bana, Leyla bana, ma bi qebrayê gebekane, orî te xelatane, Leyla dezane, neya kasane. Kasa sergertane, nav kasa xwe meş xewan mêrane, keremê xudanê keremê cêşê gelê lalişê, hildalê sinetê, bandiyê remetê, reme seydayê min hadir bidêra mirîdê mêra. Mal mezelem tira tamanya şîxadî. Hadi xizmeta Hadi sıhhat kavata tezvir Rabin xandevanê me boy miletê ûn xebat kin boy azadiya peyhatiya bikin gilî û tim bêjin Ilim daro derave rêga emra boy me veke Bira xelqê dinê elemê boy we şêra miqîm seke Me gowerin biran û hevra em ê bijin em êzdîne em êzdîne şemsanîne ji dînê xwe em razîne Me gowerin biran û hevra em ê bijin em êzdîne ziyareta me lalil şanûne zimzimikan ya spîye. Sal û zeman serê me hat gelek ferman Kes nikarî me inda ke navê Êzdî ser me rake Ax de em in miletê royê dînê xana din dîndarê Em ê bêjin serî ke oxir e ola Siltan Êzîdê sor e. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em Êzdî ne em Êzdî ne şemsanî ne ji dînî xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em Êzdî ne em Êzdî ne şemsanî ne xay beyraqa sor spî ne. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em Êzdî ne em Êzdî ne şemsanî ne ji dînî xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em Êzdî ne ziyareta me Laliş Şanûr e zimzimkan ya spî ye. Ava Xerqe, Ava Gula Tij, sava cemata hazir. Em bêjin pê ziyaretî bibin isa jî ev av sava tirsê, sava ewê, sava nezerê. Me derbas bûn sal û zeman Serê me hat gelek ferman Kes nikarî me inda ke Navê Êzdî ser me rake Ax de em in miletê royê Dînê xana din dîndarê Em ê bêjin serî ke oxir e Ola Siltan Êzîdê sor e. Me got werin biran û hevra Em ê bêjin em Êzdî ne Em Êzdî ne şemsanî ne Ji dînî xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra Em ê bêjin em Êzdî ne Em Êzdî ne şemsanî ne Xay beyraqa sor spî ne. Me got werin biran û hevra Em ê bêjin em Êzdî ne Em Êzdî ne şemsanî ne Ji dînî xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra Em ê bêjin em Êzdî Cemata hazir. Evana beratene xaxa batinî hatine. Beratê ber Kaniya Spî. Evana batinî hatine weka bar bikî 15 16 sal pêş de mîr feqîr hatibûne naya rewanê Hayastanê. Îcar Asîkê Heso xaxa mirîd bermalê ber ocaxa sorê sor beratekî aha pêşkêşî ocaxa sorê sor kiribû. Îja wekî remetî apê min çû ber rema xadê me ew kir berate bê mane ew kire toz kire berî çavê wî. Îja derbas bû sê çar sal rokî xudan siyar kir eva berata xaxa batinî nava xudên dabû. Derbas bû weka çar pênc sala jî pera eva berata dîsa nava xudên da. Xaxa batinî tên ber ocaxa sorê sor. Dîsa wekî cemata tê ber xwedên tawî bawî tê wan re qirban tê şerkirinê, benik tê nekirinê. Wekî em bêjin ew Cimat benkê xwe nave xwe, benkê wan vedigerin têne ber malê paşda. Ez ê niha nîşan kim benika wekî vegeriya nehatine. Ewa belkê vegeriya nerê zanî. Erê. Wekî lê nav nexwe berik vegeriya. Ewa teberkê malê ye pê benik têne kirinê. We ew bendkana sedeqeke miha bikin. Hema xwe xwe bend çêkirî ne wekî kê hatiye ber malê tawî bawî benik têne çêkirinê. Benik wekî têne çêkirinê bê mane wekî sî xwe derdixin benik wekî kete ser hesin ew benika venagere nay. Lê ew bendikekî tê ênda kirinê ew kirinê em bêjin ez hesin dûr e. Xwe xwe vedigerin em bêjin stexula cinê malê cinê ocaxa sorê sor bendik vedigerînin tên mîleket vedigerin tînin ber malê. Esa jî em dimînin neya Kalînîngradê ew Rayona şeherê Çernîxovskê. Esa jî cimat wekî benik kê re hatine kirinê diqem bi benkê wana vegerê bin hatibin nas bikin dikarin bên benkê xwe bibin. Eslê benik jî rîs e. Hirî. Gelî temaşevanê hêja em baş zanin ku mana tobûna me îro cima tob bûye îro ber ocaxa sorê sora qapiyê kekê Ûsif da Ûsifê kekê Mecîd taç hatiye siyarkirinê wisa cimat vir hazir e em xêrhatina cimatê dikin sa jî xêrhatina kekê cindî dikin wisa jî îro qurban hatiye dayînê bira Xwedê qurbanê qebûl ke kekê cindî em dijin tu xêr hatî Bernama me issa jî ev roja ezîz roja pîroz kerem ke min dixwest ma digilewa sawa vê ocaxê îro tac hatiye siyarkirinê kerem ke. Hîviya navê Xwedê. Îro Xwedanê Sorê Sor taca reş hatiye siyarkirinê. Eva Xwedanê mala Mecîtê Ûsive gundê Tolkê de temamiya Êzdîxanê zanê. Gele milet, hemû miletî çûne ber ziyaretê. Bê sihet, sihet pêxa vegerene qapiyê xwe. Çiqas tawî bawî gelo hat xilaziyê vî tacînê. Hewara me tacê reş e. Xudanê sorê sor bide xatira navê xwe. Quliqçê ber lekê neyne û layîq be, hêja be, me guman heye esa jî heye. Zayîlê Ûsif, Ûsifê Mecîd, Mecîdê Ûsif, Ûsifê Avdel, Êlmaka Meriye, Êrmenistanê Rostem can, tu xaxa çûyî, te xaxa çavê xwe dîtiye, wê derê te cimatê dipirsî, min jî te dinêrî, temaşe dikir. Te got mala Şêx Biro bira bî. Şêx Brahîmê eva ji mala Şêx Brahîmê ne, eva qapiyê peymayê Şêx Brahîmê ne, mala Ewloyê, maleke hêje, malek qedirbîlan, zane. Xwedê çerxa wana rast ke, xizmeta wana hemiya qebûl be. Berî ewlin tac tê şiyarkirinê, gerkî ese qurban bê şerjêkirinê. Bêsê Ûsiv, Xwedê me bê Ûsiv neke, bê qedr, qedrê Ûsiv neke, bê merîfeta Ûsiv neke, qurban şerjê kiriye, tac şiyar kiriye, eva cemaeta hatiye ber, miraz bûye, miraz vegera qapiyê xwe. Û wisa jî dixwazim milet re bêjim, çimkî tu xwe xwe zanî wekî cimat milet gelekî pirsê dide Laliş TV dipirsin gelo tacî çawa ne? Dibêjin tac heye xwedan heye gelo çawa ne? Teweqam cimatê heye kal bavê me Kesek nizane çend hezar sal e, çiqas e ji Lalişa Nûranî derketine hatine ji aliyê Tirkiyeyê Ermenistanê berî Kal Bava da ji paşê hatine Ermenistanê eva taca min sixa rayînê. Temama qilxî vî tacî kiriye. Serê min qurbana têc be. Tacê reş xwedanê sorê sor bira duaçê temamiya milet be. Rostem can. Amîn. Asa yêqîn qurban hatiye şerjêkirinê, nexweşî hatine ber, beni kirine, zayîl me re gilî kir, şirove kir, çi dike? Xwedê xizmetê wî qebûl ke. Xwedê emrê wî dirêj ke, wekî xizmetê dikişine miletê xwe re. Û xwedanê sorê sor re. Berî ewlin Eyd Erefata de pirs û derecê xwe de em dibêjin, Bimbarek be Eyd û Erefatê me taca û tacqoş e. Tacquş camêrê mîna zayîl in, cihalê mîna zayîl in, wekî xulqê têj dikin. Siltanê zî toqa xasî me dernexe, her kem xwe xwe dernexin. Û. Ez evê pirsê gelekî zanim. Gele milet pirsê didemê. Em bêjin dide Laliş TV. Dibêjin wekî ziyaret hatiye çêkirinê. Gelo bû konkurentê şexsa ziyareta yanê na? Farqî ketê de yanê na? Wele ez evî sorê sorakim farqî neketiye. Baweriyê hê zêde biye. Berê çawa biye dîsa sanê. Cemaet şex ziyareta jî bar dike, ziyareta me jî bar dike. Bê mane xorto bizberîne eva xudanê sorê sore ew jî ziyareta me Ermenistanê ye. Sorê sor ser de şade ye, sûrtê berat. Cem min ewled ve bira ve çi jî heve şayî ve xirabî ve qencî ve sûrtê berat cem min zêde ye. Eva serê bavê min zêdetir e. Û esa jî dixwazim te re bêjim miletê me îro ketiye destê nezana. Telebextiyê re wekî nezan dibine zanê, zana jî xwe ker kiriye dengê xwe nakin. Ew zanê wekî zanê ye nebêje, kes nizan ve zanê ye, çi ra nezanê bûna wî. Îro binêre sava hemû kesî nîne Rostem can. Min timê te re gotiye xwezla min çavê te de, dîtina te de. Ewa te dîtiye qewal û feqîr, şex ziyaretê milet. Her tişt te dît. Sava hemû kesî, sava xatirê hemû kesî nîne wekî bê mane xudan bê vekirinê, qurban bê şerjêkirinê, bê siyarkirinê sûrtê bere ser de şade. Xwadimê bî qedrê te neke, esa jî bêy marîfeta Ûsifê Mecîd neke. Bêy hirmeta wî neke wekî eva yeka kiriye. Ew sava xatirê te bîye, sava xatirê temaşiyanê laliştê wî bûne, esa jî kê laliştê wî veke reme rayî be. Reme kekê Mîrze be, remê miriyê Êzdîxanê be. Em vê gavê ber Ocaxa Sûrê Sûra temaşevan me temaşe dikin. Gelek hene fikriyana kûvî bûne te maye dînê miletê baş qet dikin. Kerema xwe dixwazim tu dengê xwe bigihînî wan benda yê ku fikriyan kûvî bûne. Dibê nîvê rê de jî vegerin dîsa ne dereng. Kerem ke keko. Dînê me yê xasî nazik dînê Melek Şerfedîn bira dua Şerfedîn ser temamiya milet hebe. Kerem ke keko. Hêja pêş de jî min got wekî Siltanê ji toqa xwe sîme dernexe her kem xwe xwe dernexin. Ewî wekî toqa Siltanê zî tirsî xwe derdixe. Rê rizma kal û bavê xwe derdikeve, ew ser ruhê miriyê xwe dike bargiranî. Yekî ew rind fehm bike. Ne kal bavê min ha kirine, ez îro rê riya wan da naçim, min riya xwe gihastiye. Lê axirê kal bavê min çawa? Bira gurra ne kesa nekin. Gurra hemû kesî nekin. Qirara dînê me qirara meleka ye. Dînê me dînê meleka ye. Dînê me ser dînan re ye. Ewî wekî îro dînê xwe nahevîne, miletê xwe bar nake, anîna dînê xwe bar nake, wekşanekekî bavê xwe jî bar neke. Wekşanekekî bavê xwe re dikeve hecetê. Bavê hûn ne rast bûne. Qet tiştê sa dibe. Yê se jî bêbav e. Her ke xwe bêbav dikin, bêîman dikin bider. Xwedê bike vegerin, Xwedê bike vegerin. Erê, Xwedê bike me vegerin, ez qayil im. Lê bira nekin, berî ewlin xwestam nebe, sorê sor bide xatira navê xwe ew yek nebe. Lê telebextiyê re dibe. Key la ka nexeydin. Eva oblistê de vê oblistê de min lê nebihîstiye nêjdîtiye. Lê cê başka Rostem can ez te gelekî zanim. Wekî zarê me, zarê Êzdiya zimanê dê jî bîr kirine, zimanê xwe jî xeber nadin. Nek tê dînê xwe, zimanê xwe jî bîr kirine. Diqewime, telebextiye re ewa ne tiştekî baş e. Lê bira rind zanibin. Peyketê me hezara sala pey me ketine tişt me nekirine. Xwedê bike hezar salê îsa jî pey me kevin xwe me re negînin. Çi kirine xwe kirin. Xwe me re negînin em çi hene sê bimînin. Bira dua sorê sor ser we hebe. Xwedê sax bide. Xwedê îmanê bide te, Xwedê sihetê te bike. Zav razî min. Rûstem tu ser çavê me hatî birê min. Ûsif Xwedê xizmeta te qebûl ke. Xwedê te ber ziyaretê qewî qedîn xay ke. Bira ocaxa sorê sor aha daha ocaxê ser îro evê cimeta hazir kî ko hatiye ser çava ser vê cimetê ye besê ser milet hebe em bêy milet nebin. Usvê Mecîd îro qurban şercî kiriye qurbana sorê sor gazî van camêra kiriye. Rostemê bira Rostemê Şêgo ij Laliş TV hatiye bira qeza Kalînî Giradê. Îro eva cemeta tê eyankirinê ber ocaxê wekî çi cure ocax tê siyarkirinê, ocax çi cure tê qebûlkirinê, ocax çi cure Xwedê mirazî bike yê ber ocax çi cure jê re qulix dike. Navê min Keleş e, ez kurê Hemzê me Şêxê Amadîn a. Vira qeza Kalîngradê dimînim, Ermenistanê Maratê diman. Em îro cînartiyê qalinayê vê derê milet Şemsanî ye û mala Qatanî ye. Xwedê me bî milet neke, bî mala Qataniyê neke. Hene vê derê cînarê me pîra jî hene, mirîdxane jî heye. Xwedê milet bira xwe ke. Sa dua şex ziyaretê me ser milet hebe. Berê mezina digo digo Şêx Pîra digo ya ne mîr bûma ne hakim bûma yan şêx bûma yan pîr bûma. Demek ewa qulxeke mezin e seba Şêx Pîra, seba milet pêşiyê wekî nayê guhastinê îro wî cepayê dikişîne ewledî wî çiqa ewa bende robanê dinê heye ew borcî wê gere wî qulxê milet re bike. Bira daha şexwan ziyare şex ziyareta ser milet gişkî jî hebe ser jî mirazî Ûsif bike ez dubare dibêjim birazê wî cemaetê jî bike rosta ser çavê me hatî. Bira reme rê Mîrzê Çolo be. Reme rê Ezê Emer be. Reme wan pêş pêşqedenê me be wan pêşîmamtî kirine, mêrxastî kirine. Ûsif Begê çaxê parlamentê de cemaet dibêje êlma kameriyan ne. Kal bavê me kirine, derbas kirine. Kalkê min hana zorê de pêşîmamê donzdeh gunda bîye kalkê bavê min. Kalkê min xaxa îşkola zorê îşkola ûrizî xandiye şê evê. Gele cemaet nas dike, eva camêrina gişke nas dikin. Em îro borcdar in, qirarê xwe xwey kin, rê rizma kal û bavê xwe xwey kin, qirarê dînê xwe xwey kin, paşmayê xwe hîn kin, eva borcê me ye. Issa jî Rostemê bira tu gelekî cephê dikişînî, cephê te cephekî gelekî mezin e seba milet. Tu topa dinê digerî, tu tarîqa milet bilind dikî. Xwedê bira mirazê te bike, dawaşan şex ziyareta te hebe bira Xwedê te xwey ke. Îro tu diçî warê kal û bava, dewsa wan şex ziyareta, wan mezina, wan Pêşîmama wan pêşa wan kal û bava tu derxî îro nîşanî wan cemaeta milet temamî dikî. Îro pirsa te pirseke gelekî mezin e û gelekî jî giran e. Xwazim wî bende wekî qîmet bide cefê te. Bira cefê te Xwedê deya nede ta şex ziyareta te hebe Xwedê te xwey ke. Xwedê me jî bêhevdû neke gelî bira. Bende îro ez teweqê dikim miletê xwe re wekî her kesek miqatî Qirarê kal û bavê xwe be, qirarê dînê xwe be. Bende wekî qirarê dînê xwe xwey nekir, ew dîn nayê naskirinê, ew milet nayê kifşê, ew milet nayê eyankirinê. Îro sibê peşmayê me, zarê me, cihalê me, xandkarê me îro vedigerin Gelek vê tîpa nodî da pey ra ev heş kete dinê hinekî dilsarî kete nava milet dûr bi hev bela bû çû lê şikir îro cimet vedigere. Şikir vedigere pey pirsê xwe dikevin, pey rizkal bavê xwe dikevin, pey ziyareta xwe dikevin, pey dest damina xwe dikevin. Gele pirs îro pêş de tê nava milet de bira xwedê milet xwe ke. Ez bê serê we nebim, ez gelekî dirêj nekim, Rostem disa dibêjim ser çavê matî. Bira da sorê sor ser te sihet qewata te hebe, Ûsif Xwedê xizmeta te qebûl ke, Xwedê miradê te bike, ber ocaxê qewîn qedîm bin, issa jî daa vê ocaxê ser vê cimetê gişkî jî hebe. Xwedê siheteke baş bide te, min ew ser te dixwast zêde kira, reme rayê mezinê me be, şêx û mişayiqê me be, kal bavê me be. Ku warê kal û bava gihatine keko behs kir, demek gundê Seydî Begê hêna warê kal bava kalkê me Memo mal mezna êzdiyê gundê Seydî Begê bû. Gava nêke ku behsa Şêx Ebêd kir. Bira mikanê cinetî be. Kalkê Memo wî çaxî kekê Ebêd tîne Seydî Begê dersê zimanê me êzdikî dide zarê êzdiyê gundê Seydî Begê. Wisa ji wan yek jî kalkê min Têmûr bûye û gelek gelek bira mikanê kekê Ebêd mikanê cinetî be esa remerayê kal bavê me be ku xizmetek mezin kiriye seba Êzdîxanî û gelek gundê Êzdiya warê kal bava Şêx Ebêd ders daye zarê Êzdîxanê. Em dijin keko Serçava re hatî bi reziyatiya te qebûl be, remerehê kal bavê me be. Zaf şa me Şêxê Xadî de çend sal pêş de me disa vir vê qezayê de hev dîtibû. Bisa ji bira Xwedê qurbanê qebûl ke îro vê gavê. Ser te hebe Rostem. Xwe qurbakim dîndara sorê sor. Sorê sor çi heta roja îro tawî bawî kulek nexweşê mezin Me xasê xwe êşê giran xwe kiriye Xwedê xatira qedrê xwe xatira navê xwe ke îro em jî bira ber kirina evê evê ziyaretê bikin wekî yê mîna min yê mîna mesela emrê mezin emrê çêkeyne ser yê xwe yê nexweşê giran Xwedê xatira qedrê xwe ke duayê wan bike. Serê min qurbana eh, ev ê ziyaretê be ez radmûsim natka wî bendeyî wekî xwelixî ber vê ziyaretê dike. Xwedê çelxa rast bide Yusuf can reme rê Şêx Mecid ve wekî ev giyan ev ê derece gele gele nexweşê me gele gele tawî û bawiyê me pê kirina mecdê Usif xilas bûn pê kirina ev ê ziyaretê xwe îman be hûn temam hev re. Ez jî tevî we Xwedê gula geş bide bira xweşiya baş hebe. Xwedê me jî bey serê te neke tu roja xweş hatî diqewe mesela nihe dihekî li pazdekî ez natame vî qapî lê wekî tu hasil hasil bûyî em dest xwe gotî tevî te vê yekê bibînin Xwedê xatira navê xwe ke. Cemata Miletiyê, Cemata Êzdîxanê, roja we gişta xêr, bira daa sorê sor ser temamiya milet heve, esa jî ser vê cematê heve. Tacê sorê sor, mala Mehiştê Ûsiv, Ûsivê Avdel, kalkê me tê aksorkirinê tîba sîhefta, Mecîd hîngê donzdeh salî bûye. Qulix kiriye ber wî tacî, helal, zelal. Roja ez pehember bûme fehember nebûme ocaxa bavê we tek me ev dîtiye her sêşem vê malê de hatiye şerjikirinê qurban. Her sêşem isa biye wekî çar merî pênc merî hev re hatine ber tacê sorê sor bêmiraz hatine miraz vegeriyane. Bira şûrê ocaxê birave îro tenê ocaxa sorê sor nîne vê qezê de heye ocaxa cinteyar hewara me navê cinteyar dîsa bar bikû hukmê wê jî qasî hukmê ocaxa sorê sor ber wê jî çiqa nexweşiyê wekî nexweşê ew hene nexweşê wekî yê ya malê dikevin wekî ew dibin ew jî tên ber wê ocaxê pak dibin bira Xwedê bide xatira navê xwe xatira qedrê xwe çiqa ocaxê nava Êzdîxanê de hene bira şûrê wan ocaxa giştî jî birawe Xwedê xizmeta gişta jî qebûl ke isa jî Rostem can Xwedê xizmeta te qebûl ke birê min te re malî ava hezar carî malî ava Îro wekî tu temam derecê milet temamî aha didî eyankirinê, eva temam tarêq e. Tek Xwedê bide xatira navê xwe em tarêqa xwe inda nekin. Xwedê bide xatira navê xwe em navê camê ra inda nekin. Xwedê bide xatira navê xwe em navê pêsekinya inda nekin. Isa jî Maliya ve temamiya vê cemaetê re Xwedê xizmeta gişta qebûl ke. Ûsiv Xwedê xizmeta te Zayîl jî qebûl ke. We re maliya ve îro wekî cemaet temam to biye. Te îro derece kiriye, pirs kiriye. Xwedê ber destê te jî kêm neke, Xwedê mirazê te bike. Gelî temaşevanê hêja. Îro em ber. Ocaxa Sorê Sora vê gavê em hazir in, ça me got qurban hatiye dayînê, wisa jî Şêx Ûsiv qurban daye, gazî gele camî re kiriye. Îro tac hatiye siyarkirinê, wisa jî vê gavê dîsa mêvanê bernama me Kekê Reşîd, Reşîdê Kekê Torin ji Ocaxa Sixirê Cin. Em dijin Kekê Reşîd tu ser çawa ratî û Temaşevanê me heçî ku Kekê Reşîd nas nakin. Kekê Reşîd gele sala vê qezayê de dijî wisa jî sequlixê bilind xefitiye. Em dibêjin Xwedê saeteke baş bide te. Camêrê wek te kêrhatiyê milet bira Xwedê bike nav milet gelek hebin. Kerem ke keko. Berê ewil ser çawa ser ser hatine Rustem. Xwedê xizmeta te qebûl ke tu digerî cu. Tu dinê heşer dikî êziya didî naskirinê Xwedê me bê te neke. Esa jî îro Xwedê me bê Ûsif neke Ûsifê kura pê min. Îro gazê cumetê kiriye hemik heftê carekî eseyî bermalî têne ber malê. Îro îro camêrî gazê cumetê kiriye û teklîf kirine. Ocax siyar kiriye. Ocaxa sorê sor Hayestanê Ermistanê hetanî niha ayne derwazî vê qerzê kirine. Vê qerzê de zaf ocax hene. Bira ocax new ne bucax serên qurbana ocaxa be. Ji wan ocaxa yek sorê soro ye. Çiqa tawî bawî nexweş tên bê miraz tên miraz vedigerin. Eza jî vê olisê heye ocaxa mala Sixrî Cin, mala Cinter. Çiqa dîn har tên bê miraz tên miraz vedigerin. Eza jî ocaxa Dara Mirazê heye, mala Nasirdîn heye. Na ocaxê mala Hele heye. Xwedê me bêganeke. Lê îro ez ewê rast bêjim Hayestanê Ermistanê Çiqa milet hebû dihate ber ocaxa Sorê Sora, ocaxa mala Cinter, ez xawa cihal bûm emr da. Reme got rameznê me be, reme got apê min be. Hatine ber malê du avto nexaş. Min got apo çira te şand, çira te got law. Got ew nexaş, nexaşê Sorê Sora ne. Ji mala Sorê Sora yek herine ber mala Sorê Sora. Her yek ber ocaxê bira qeym qedîm be, şûrê ocaxa bira be. Nexaşê tên bira bê miraz tê mir miraz vegerin. Hatina we hûn ser çawa ser ser hatine. Ez ewê jî bêjim em roja Ermistanê na kal li bavê me gotin em kura pê hev in û sê Huso can, Seîd em birê hev in. Bira ewa cimeta bizan be yek çimê me kal bavê xêra bavê hev daye. Firqî tinebîye me hesaw nekiriye. Îro jî em zaf şad dibin ez vira bûme. Îro ev cimeta ku hatiye vira ez pê re şad dibim. Kurapê min in, birê min in. Gijî em herfê hev in. Hûn jî ser çawa ser sere hatine. Xwedê xizmeta we qebûl ke. Hûn dinyaya şad dikin. Reme gora Axa axalerê me be, reme meznê me be, reme Cangîr axa be. Me Cangîr axa nedît, lê gilî dikirin. Lê îro me çavê xwe dît, wekî Mîrzê Çolo sewa Êzdîxanê çi kir. Eyzê Emer em gijî rind zanê de sewa Êzdîxanê camêrî rast e malê xwe diqe me xerc nekir, lê qewata xwe Çûyîn hatina xwe Êzdî nadane kifşkirinê got wekî miletê Êzdî başqe gerekî bijî wekî ave. Mîrzê Çolo hebûna xwe, malê xwe, rizqê xwe da ziyaret çêkir, pira çêkir, Êzdîxanekî gihandine hev. Êzî dane naskirinê. Bira Ramelê ve cî wî cinetî be mixaxa bihîst, wekî ew jî got pêşkêşî nek malbeta xwe, nek kurê xwe, got ew jî pêşkêş Êzdîxana me re, miletê Êzdî re. Bira Rame wan be cî wan cinetî be, heçî ber ocaxa jî qulix dikin. Bira qewîn qedîm bin, ocax jî mirazê avê cimetê gişkî bike, xwedê xizmeta. Wisa te jî qebûl ke, bira Xwedê qurbanê jî qebûl ke, ber wextê xe Xwedê me gişê jî bêhew neke. Hûn jî ser çawa ser ser hatine. Xwedê çavê te xweyî ke ez xulam, Xwedê saeteke baş bide te re me re hêwan maqûla be, axa û axelera be, mekanê wan cinetî be, şêx û mişayîqa be, gava din jî me got saye serê wan mezina wan dersdara îro em hatine xweykirinê, dînê kal û bava te xweykirinê û Çawa got, îro gelî temaşevan e, em ber ocaxa Sorê Sora vê gavê em hazir in. Wisa jî pêşberî ocaxê şiklê ziyareta me şêxê me daye çêkirinê bira Remerehê Apê Mîrze be mikanê cinetî be. Erê wele quba êzdî dest ji quba Tawusî Meleke bira dua ocax ziyaretê me ser vê komê hebe mesela ji ser temamiya êzdîxanê sa ji ser te şêxê min Xwedê bike xwendkarê wek te jî wek we jî nav miletê me de gelek hebin îro şikir pê xwendinê ez dibînim gelek calê me îro xwe dane xwendinê û camêrê wek we Xwedê bike ew jî weke we xizmeta miletê xwe de bin. Pê xwendinê em ê gelekî pêş kevin. Kerem ke. Tu rast bêjî Rostem Xwedên bêyî te neke. Ez şaxê hatime vira Xwedên bê vê cimetê neke ez tenê bûm û nava xwendinê de jî ez tenê bûm. Lê îro ez şikirbûna xwe mala Xwedê tînim vê oblistê de. Bar ke 200 mal na heye, ji 200 malî 100 Cihal tem xwendîne. Em ê pê xwendinê esey pêş diherin, nava vî cimetê de bêne naskirinê. Cihalê me şikir aqil in, xwendîne, digihîjine giliya, reme mezinê me be cîhan cine kurê bavê çê ne, gicî aqil in. Hene deputatê me, hene destdarê me, hene advokat, hene bijîşkê me û heysen em şa dibin. Bira xwendin hebe, bira Xwedê rizqê Êzîxanê gişkî zêde ke, lê bira esey xwendin hebe, bira zarê me gijî herne xwendinê, ez xwe xwendî me, kurê min dîsa înîstût xilas kiriye, hewa cimetan rûniştiye, ji her maleke Êzîya esey xwendîk tê de heye. Ez zaf şad im vê cimetê re, Xwedê bê vê cimetê çû ku mezin neke. Hûn jî ser çawa ser ser hatine, Xwedê bê qedrê we neke. Belê gelî temaşevanê hêja dîsa mêvanê bernama me hene û wisa jî îro gelek camêr hatin ziyaretî bûn. Wisa jî ji wan camêra yek jî kekê Miraz e, Mirazê kekê Cindî ji ocaxa Şêxê Nasirdîn a. Em dibêjin keko tu xêr hatî bernama me û ev roja ezîz roja pîroz em dibêjin ziyaretiya te qebûl be. Kerem ke. Ser çavê me re hatine Rostem can. Xwedê bira xismeta we qebûl ke, rastî jî gelek cefa hûn divînin bona milet, bona êzdîtiyê, bona rêrizma kal û bavê me. Xwedê bira gelekî we xweş bihêle. Xwedê me bêyî wan camêra neke kîjanî sava miletê xwe tiştekî dikin gelî bira. Bi temamî bira Xwedê me bêyî anîna dînê me neke. Xwedê me bêyî rêrizma kal û bavê me neke gelî bira. Kal û bavê me serê xwe dane, seba vî dînê êzdîtiyê ji dînê Şerfedîn anîne gihandine destê me, îro her yek me hindava xwe da, mala xwe da, qapiyê xwe da, gerekî miqatiyê rê rizma kal û bavê xwe bike, gerekî miqatiyê riya dînê Şerfedîn bike. Û çi dimîne seba xwedanê malê adiya da, xwedan gele mala de hene bira şûrê wan ocaxa birabin. Bira dua be wan ocaxa ser temamiya milet hevin û ser jî ser çadvê micêwriyê ber ocaxê qulix dikin hevin. Bira Xwedê bide xatira navê xwe xatira qedrê xwe rastî jî îro gelekî çetin e. Îro gelek kêmasiya dîn e. Gelek kêmasiya dîn e. Em gelekî hewcê dînê xwe ne. Xwedê bide xatira navê xwe bira cimeta me Karibe ça divê micêrî ber ocaxê karibin şir û vekin cemaeta xwe re çak îro mala Şêx Ûsivê de em hazir bûn kurê wî Zayîl şir û vekir seba cemaetê ça divê hikmê ocaxê çi cûre ye tê dikirinê. Xwedê bira micêriya ber ocaxê qewîn qedîn ke, Xwedê me bê anîna dînê me neke, Xwedê me bê rêrizmê kal û bavê me neke. Ez dîsa giliyê xwe de diweklînim. Her yek me hindava xwe de, mala xwe de, qapiyê xwe de gerekî miqatî vî dînî vê rêzma kal bavê xwe bike, derbazî cem ewledê xwe ke, ça ki kal û bavê me derbazî cem me kirine îro. Temamî bira ziyaretiya cimatê temamî qebûl be. Ûsiv tu bira tu ber ocaxa xwe qewîn qedîm bî, Xwedê bide xatira navê xwe xatira qedrê xwe, duayê sorê sor te ser temamiya milet hebe. Rustem can hûn jî ser çavê me re hatine, Xwedê me beytene gebrê min. Sağ olasın. Dubare dîsa eva cemaeta hatina vê cemaetê temam ser çava ser sera. Bira sorê sor bide xatira navê xwe, xatira qedrê xwe, çoka vê cimatê timê ber textê qurbana şaya bisk me qesavê. Hatina we gista ser çavê me, dîsa dubare em bidin eşqa navê sorê sor. Bira daha sorê sor ser vê qurbanê heve, ber wextê xe, ber qeda xe, ber bela xe. Esa jî daha sorê sor ser oxira te heve Rostem can. Xêr hatî silamet vegerî herî bigijî qapiyê xwe, destê xwe derî qapiyê xwe, xîtê kevî qapiyê xwe. Esa jî eva cemaeta temam û ser çavê me bin, daha sorê sor ser we gişta jî heve. Eşqa navê sorê sor e, eşqa mêrê qurbanê. Bi rastî gelî temaşevanê hêja Gawadnê jî me bîra xwe anî sala 1992 gundê Tolkê Ber vî ocaxê ser jî vî qapî da me şayî derbas kir. Şaya Gozoyê Remetî bira mekanê cinetî be. Birê kekê Ûsiv ser jî birê kekê Kerem Remerehê kekê Mecîd be. Gelê temaşevana mêvanê bernama me dîsa hene. Kekê Kerem xaxa kurê kekê Mecîdê Remetî ye. Îro qurban hatiye dayîne dijmin bira Xwedê qurbanê qebûl ke kekê Kerem kir. Daha sorê sor serhazirê serkinê ve kê îro Derê qapiya ocaxa sorê sor vekirî hatiye ser çavê me ser serê me, em bê qedrê cimetê nebin. Bira daha sorê sor ser hazirê ser kinî ve şûrê ocaxê birave. Şikir mala Xwedê îro vekî em miletê Êzdî vekî sava ayna dînê xwe, sava ocaxê xwe, şex ziyaretê xwe. Astamroy em îro nabêjin wekî sozê xeberî za pey xwendina zara xwe kevin. Me ew jî lazim e. Lê bo her ça bo mala adiya, min cêwrê mala adiya em dibêjin bira ocax nebine bucax. Bira paşmayî mala adiya ewa borcê me ye, gotî qewîn qedîm bin ber ocaxa Ew borcekî mezin e stî me de kal bavê me ev şexsana dane ser serê xwe derbas kirine ayîne hatine jêgir xilas kirine axa axalerê me axa zehmetine malê xwe xerc kirine îro îzna me tune vekî mesela me em sava paşmayê xwe ewan riya nene pêşiya wana nekine bîra wana vekî ewana ewa borcê me ye bira Xwedê mirazê zayîl bike. Reme rê bavê min be meyşt meyştê Ûsif pey meyşt re remetî Elî birê min be xwedanê solê soqelek dikir. Esa jî Zaylê kurê birêm kurê Ûsif ew jî Seydayê Elî ye Elî birêm lê hîn kiriye. Îro jî ewî borcê Zayl derbas dike Xwedê mirazê Zayl bike. Hatina te jî ser çava ser sera. Bira xizmeta cimatê ji te qebûl be. Sorê so daha çi saet qewada tamam e sorê saet qewada te Rostem can. Xwedê saetê be te sa jî em xêratina hemû mêvana dikin. Gava dinê mêvanê bernama me jî gotin ku îro dewrek saetiye bi rastî gerekî em ewladê xwe bidine xwendinê pê xwendinê bi rast em em ê gelekî pêş kevin. Wisa jî ji wan camê re yek jî kekê Keleş e. Ku ewladê xwe da xwendinê îro kurê wî sequlxê bilind in wisa jî deputatê vê herêmê ne em ew serbilindaya mile de ez xulam. Em dibêjin kekê Keleş tu xêr hatî bernama me bi rastî îro her camêre ku wek te bifikire ku ewladê xwe bide xwendinê em ê roj bi roj pêş kevin. Saet qewtê te re dixwazin û mirazê te jî ewle dabe. Hatina te dikim. Kerem ke ez xulam. Çel xwe rast ke emrê dirêj bin, temamî emrê xwe de talî tengasiyê nebînin. Malê ava we re, hezar carî malê ava û wexta pey saeta xwe nakevin, nava cimatê digerin, nava milet digerin. Em îro cime bêderê top bûne û sibxwedî te serpenyaz ke ber ocaxa sorê sorqewînî qedîm bî. Bira dua sorê sor ser milet hebe, temamiya ocaxê me bira şûrê wan birave. Xwedê me jî bê hev neke. Ez ê gazê mala Xwedê kim bira dinê hebe edlayî destê Pûtîn ser desta rave. Miletê me jî xweş baş bijî bira edlayî hebe dinyayê. Xwedê me bê hev neke eskir nobetê nava milet temamiya Êzdîxanê kêm neke. Xwedê me bê te neke tu ji ser çavê me. Şemsadê bide. Zav razî be. Ez gele gele silavê şîrin miletê xwe re dixwazim, dişînim. Bira ziyarete temaniya milet qebûl be. Xalê Wusif, Xwedê xizmeta te qebûl ke, serê me qurbana navê ocaxa be, ocaxê sor û sora. Gele bende bê guman tên guman vedigerin. Bira ew cimeta hatiye vatê çi dîtiye, merî vatê diçe ber ocaxa serê me qurban nav ocaxa merî çi divîne gotî bêje. Vatê çi bûye gotî merî bêje çi cure ez çûme çi cure vegerame çi cure çûme çi cure vegerame ez bê sihet çûme sihet vegerim merî gotî bêje. Tişta veşartinê tune ye. Gele niha cihalê me êzdiya bêjin gelo vatê serê me qurban navê ziyareta be. Remerê apê Mîrze be. Dê vatê ziyaret hate çêkinê cimeta me çû ber ziyaretê ziyaretî bû wê gelo ew cimeta me wê tacê xwe bihar bikin yan na bihar nekin. Lê şikir mala Xwedê re ziyareta me Ermenistanê hatiye çêkirinê serê me qurbana ziyaretê be ziyareta me Lalişê serê me qurbana navê ziyareta be lê şikir ziyaret hatine çêkirinê dêsa ocaxê me dêsa cimeta me Êzdîxanî dêsa ocaxê xwe bihar dikin hê zêde ewa kerema Xwedê ewa şabûne sava me. Rostem din tu ser çava hatî Xadên bê qedê te neke tu temanya dinê geriyayî. Xadê bike bira ew her lolo kurê êzdî ew cefê te bişêkirîne. Vat ez cefê te bişêkirîn te re wê diha firnaxî diha bede be diha rin be. Miletê xwe me birê min bişêkirîne ji me. Rostem can işte em işte gele gele razî ne. Saetê me te jî gelek we razî me malê we birê min. Gelî bira cimat pirsê dide sibeda wekî ji kê qezayê em hatine îro dêwirin bira qeza Kalîngradê şeherê Çêrnîxovskê de. Kal bavê me ji Qereqwê em nizan wir wê de roja te roja hez milet ketiye ji Şengalê em hatine ji Lalişê hatine Gele rev bez hebûn aqa ferman hatine ser miletê me kesî nikare bêje wekî çi tarîqê çawa bûye. Wekî yê bikaribe çêke bêje ji wê xwe ji Xwedê bike. Ji Qereqwê morê rukunata me ji Qereqwê. Em hatine derbazî topraxa Filistaniyê bûne Ermanistanê. Gundê Sînçaliyê hêwirîne peyra ji şeherê Rewanê de Rayona Êrêbûniyê gundê Tolkê de bûne. Me çi çavê xwe vekiriye dîtiye reme miriyê hazira ve remetî bavê me berwî xudanî qulix kiriye pey re Elî birêm qulix kiriye birêm mezin reme rayî ve çerama Xwedê pey Elî re Zayîr qulix dike. Û me guman heye, me guman heye. Qurne qurne çakal bavê me dane derbaskirinê, isa jî em gerê bicadînin bine derbaskirinê. Qulixî şexs ziyaretê xwe bikin, têra qewata xwe. Pey navê kolbavê xwe herin. Ew tîva 72 da Rostemê bira. Tîva 72 da. Mîr Beyazîd kurê Mîr İsmailê. Hata Hayastanê mala Emerê Temo bavê Ezîz. Reme rûyê Emer ve reme rûyê Ezîz ve Ezîz sava millet hindik nekir. Egir Ezîz sava millet rast gele gele derecê mezin kirin, gele rê dûr birîn, gele pir sava millet kirin. Wisa jî tevî Ezîz pê destekî hemî yêqîn kijî zanin wekî pê destekî çadwê deng lê nayê. Tevî Ezîz gele camêr sekinî bûn, birê Dewrêş, Keremê Silo, ê birê xwe re bêjim em wekî yek yek nav nekin. Hesenê Şêx Keleşê, Reme Royê Zayilê Şêx Keleşê ve hê sifte de baş tê bîra min ez la sivik bûm Zayilê Şêx Keleşê tevî wê hecê bû. Keremê Eso em wekî saldin gelî bira gele gele meznê me lê bi serwêriya Eyzê Emer bî eva gişk. Bira Reme Royê Ezîz be ax jê ra cawê bibe wekî millet jî kirina wî dişêkirîne. Reme Royê Apê Mîrze be Apê Mîrze hindik nekiriye. Sava millet gelekî derecene mezin kirine. Îro îzna me tune wekî em kirina wan şa mişahiqê xwe, kirina wan axa û begê xwe, kirina wan tirêqê xwe ew ê kirinê bîr kin. Reme rêya pê Mîrze ve her qurnek berê xwe dide. Bira Xwedê bide xwe roja qirarê. Ew meznê me pêş da têra xwe kirine. Reme royê Mîrze ve Mîrze têra xwe kirine bira Xwedê bike pajmayî serê pêsekiniya se hebin wekî ji apê Mîrze zehftir bikin. Bira Reme royê apê Mîrze ve dinê bî axiretê nebe meqamê cennet be. Ya birê xwe re bêjim wata Mîr Beyazît hatibû. Cawdana bavê min got mîr hatiye Şengalê mîr hatiye ji Lalişê gerekî herin dîtina mîr. Çûne mala Emerî Temo dîtina mîr îsa jî remediyê bavê min teklîf kir anî hate mala me. Dewekî mîr hatiye cemaet hez şeherê Rewanê Êzdîxana hîngê hez şeher ketibû hez cemaetê ketibû deste deste dihatin diçûn. Ew ê rojê yekî Sirman Hatû ber nexweş tawî bawî hatû ber nava adyalê da. Ayne ber xudanê sorê sor benkî wî kirin derecî wî kirin ca ew ê rojê malê vegere dû. Nexdî bextê mêrkî wî cure yanî bû. Reme rêşê Amedê ve. Amedê eslên qewl digot bavêm xudan siyar dike mîr jî mîr beyazî jî a bêmane destê wî av cure a sekinî bû xudan siyar dikirin. Êdî heyne ser xudan siyar kir derecê xwe derbas kirinê bavêm pirs da mîr. Got mîrê min got berê miletê me digot bira rûyê tacê me miletê mayî nebîne. Tu wê pirsê re çarê têr dibînî. Go babu, go go saj gotê, go ev camêrê hana jî bi sirman e. Hatiye ber malê pak be îro ji malê vegeriya. Xwe berî gişka ber we xwedên digire. Tu vê pirsê çi dibêjî? Babo go mala Xwedê ye. Go mala Xwedê ye, tu mala te yan mala min e yan mala kê ye? Çi miletê ber bira bê ber. Bira Xwedê bide xatira qedrê xwe, xatira navê xwe. Xwedê milet rast bike. Çerxa milet rast be. Her îdmaza milet heye wekî kê ku da diçe, kê ku qezayê be. Dayîna Xwedê gelî bira bayê sera ye. Bira Xwedê bike dewleta giran ser gişka hebe. Lê dayîna Xwedê mal rizqê dinyayê re gelekî nexapin, miqatî miletê xwe bin, miqatî ayîna dînê xwe bin. Teweqa min gele milet heye. Eva cemaeta jî hem ser çava hatiye, bira îro qurbana sorê sor jî hate şerjêkirinê, bira qurban qebûl be ber wextê keve. Kîjan jî xêre bira Xwedê bike, hûn giş ser çava hatine gelî bira. Îro ev ê cemaetê temam şuxlê xwe, emelê xwe, dereca xwe eştin hatine ser vê qurbanê bê qedrê we nebim. Bira mêrê qurbanê mirazê we bike. Ziyaretiya we gişta qebûl be. Qebûl be qurban qedîm be texte. Hatina vê cemaetê jî ser çavê me, em ê eşqa mêrê oxirê jî paşê vexwin. Bira Xwedê qurbanê qebûl ke ber wextê xwe, Ûsif can Xwedê ber destê te jî kêm neke. Xwedê we ber ocaxê qewîn qedîm ke. Ocax mirazê we bike birê min î şîrin. Bira sorê sor bide xatira navê xwe bende nexweş nekevin. Lê wekî nişka nexweş dikevin têne pey qapiya sor ber qapiya sorê sor bêmiraz tên. Bira miraz vegerin, mirazê xwe şavin. Em jî pê re firhan bin. Hêja Hesen Gilî Gogo kubariya benda tune kubariya me tenê ew e wekî kê tê ber ocaxê şûrê ocaxê biraye pak dibe diçe. Xêr jî mala Xwedê ye. Qebûl ve qurban, qedîm ve texte. Hatina vê cemaetê ji giştî ser çavê me. Nivîsara şahîrê nemirî Memedê Emir Em Êzdî ne. Wele bile em Êzdî ne, em Êzdî ne xas Êzdî ne, tu kes nikarê me vegerîne, me ji rê de dagerîne. Riya pêşiya me pir miqîm e, ser Êzdîtiyê em bengîn e, em ê bikin bona milet bi hewas e, xortê Êzdî tim mêrxas e. Werin çira milet vêxin, nav dengê Êzdîtiyê em dinêxin. Koma Êzdiya me ra pişt e, lê merîfet hêjayî hemû tişt e. Birano Hiskî em ku bin ku bimînin, Hiskî bimînin çol û besta, lê bîr nekin em Êzdî ne, navê Êzdîtiyê em bigirin bi herdu desta. Gelî temaşevanê hêja, temaşevanê Laliş TV, bernama me îro ser hev dihat. Em li qeza Kalînîngradê, şeherê Çêrnîxovskê îro em mêvanê mala Kekê Ûsiv bûn. Kekê Ûsiv, Ûsivê Kekê Mecîd ji ocaxa Sorê Sora û wexa xwe ji temaşe kir. Tac hate siyarkirinê isa jî min cêwiriyê ber zaylê Kekê Ûsiv em saet qewetê pê re dixwazin bira ber ocaxa Sorê Sora qewîn qedîm be. Wisa jî em temamiya Tirêq mala adiya re min cêwiriyê ber ocax û ziyaretê me em saet qewetê han re dixwazin û em îro bela bûne her çar xwe pê dinyayê Miletê me îro em xerîbê de dijîn lê Xwedê bike ew xof û rem dilê me dernekeve em hertim jî ber ocax û ziyaretê xwe tabin serê xwe ber wan ziyareta danin ça kal û bavê me serê xwe beran ocax û ziyareta daniye bira mikanê wan cinetî be pey mayê wan re ji saet qewetê dixwazim gelî temaşevanê hêja bimînin xêr û xweşiyê de ça dibê îro Ew qurbana hatî dayê jî bira Xwedê qebûl ke. Xatirê we heta bernameyeke dinê bimînin xêr û xweşiyê de. Dîsa xem û xeyala va ez ketme rê da Diçim halê milet pirs kim nav xerîbê da Dîsa bi van bernama va ez ketme rê da Kêf û halê milet pirs kim nav xerîbê da Ez ê bêjim milet gelo çi ye halê we Nav xerîbê da hûn dijîn çane rewşa we Bêjin fikir gilî gotin ax daxwaziyê xwe Em ê bêjin û eyan kin nav bernamê xwe Werin birano hevra em bêjin rastî Eyan ki van bernama ser Laliş TV Werin xûşk û bira em bêjin rastî Eyan ki van bernama ser Laliş TV Hatina me îro ax ji bo we ye Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Hatina Laliş TV ax ji bo we ye Navê bernamê Rostem mêvanê we ye.